Ji destpêka avakirina hikûmeta demkî opozîsyona Sûriyê ji 2013 ve heyana beşdarbûna Kurdan di wê hikûmetê de ku ji 10 wezîran pêk tê tenê bi wezîrekî ye ku ew jî neabûye heşmeh kursî wî vala ye. Kurd dibêjin rêjeya wan di wê hikûmetê de gelekî kêm e û divê enekesî ku vajan li ser îtîlafê bike ji bo kursiyên Kurdan û rola wan di hikûmetê de xurtir bibe. سواء بحر به یان رولامه براستی نوکتی خواستن امجی نرازی نویده ما داویجی هنکی به حسیان پاشت وگریایی از یک جه نرازی مو جوالی خورد انجمن دیجی من گوهستی و من نامک جی شاندیه به وی شوی هانی قبول نابه ام دخوازن ضغط چیبه بیانی باتجاه وک هجمار زیده تربه بیک وەک ڕۆلامە بهتر هەبێ ji ber em şirîkin. Berpirsên hikûmetê jî dibînin ku nebûna Kurdan di nava hikûmetê de valahiyekê çê dike ji ber ku Kurd pêkhateyeke sereke ne. Lê kêmbûna rêjeya Kurdan di hikûmetê de ji ber ku tenê 10 wezaretên hikûmetê hene. هەگەر هەژمارە وەزیرên حکوومەتە دەمکیە ئۆپۆزیسیۆنێش 10 وەزیران بێتر با ئەوەی وەکە حکوومەتە نۆرمال بسی حتا 35 وەزیران با بێگومان وەزیرên کورد وێ زێتر بانا نەبوونا نونەرێکی کورد جivînên حکوومەتê de bandora xwe li ser me çêkir ku pêkhateyeke giring ji pêkhateyên Sûriyê ji nav me kêm dibe. Em jî dixwazin ev pirst demeke herî nêzik de were çareserkirin. Kêmbûna rêjeya Kurdan di wezaretên hikûmeta demkî de vedigere li ser lihafatînên di navbera enekesî û îtîlafê de. Lê çalakvan dibêjin tiştê ku hikûmeta demkî ji deverên dibin kontrola opozîsyonê de kiriye ji Rojavayê Kurdistanê re nekiriye. Ji destpêka avakirina hikûmeta demkî opozîsyona Sûriyê ve Kurdan tenê nûnerekî wan di hikûmetê de heye. Kurd niha dibêjin divê rêjeya wan were zêde kirin. Hikûmeta demkî jî dibêje rola Kurdan roleke serekeye di hikûmetê de. Comer Hemdûş, Rûdaw, Entab.